لەبارەی ڕەوشی ڕۆژاوای کوردستانەوە لەگەڵ بەڕێز دکتۆر مەحمود عەباس سیاسەتمەدار قسە دەکەین. دکتۆر شەو باش، زۆر سپاس کە میوانی کوردستان 24یت. دکتۆر گەلەک بخێر هاتی سەرچاوە. بزانم بە ئارمانجکردنا بنکەیên hêzên hevpeymanan li Rojava û Bakurê Rojhelatê Sûriyê di vê demê de ku hê jî em bêjin li ser axa Sûriyê hem Amerîka hem jî Rûsya bi giştî nakokin li ser derketina hêzên Amerîka û nêzîkbûna Rûsya û Îranê di vê demê de tê çi watayekê îmkan tê de destê kê li pişt bît yan jî kê encam dabin؟ Spas dikim silav û rêz were. Ez bawer dikim plana Rûsî û Îranî ya Tirkî gelekî zelal e di vê demê di vê çarçovê de bi taybet yek ji xalê sereka di nêzîkbûna wa de gotê kirin ya nêzîkbûna rejîmê de yek ji xalê wê sereka gereka Amerîka ji hundir wê Sûrî derkeve. Yani ew xwe hesêb bikin Amerîka weke dagirkarekî di hundir wî de ne weke alîkarekî ji Rojavayê Kurdistanê re yanî piştgirtiya Esedê bike dijê terorîsta ya yanî Daişê. Bes çima mîlîsiyatê Îranî wê bi gurbûnê dikin bi taybet wextê ku me lê meyzênê ev êrîşê gol ser bêsê Amerîkî tê kirin girêdaye bo êrîşê gol Colanê dijê İsraîl hate kirin ya Libnanê dijê bi yanî 23 Adarê wextê ku dîsan ke êrîş hate kirin ev temam peva girêdaye ji ber ku Îran jê nayê xwestin ku inu aştî di heremê de hebe dema ku aştî di herema Rojhilat Navîn de hebe ew dûrpêşkirina Amerîkî ser Îranê bi taybet wê bandora xwe gelekî ferahtir bike û miletê Îranê bêhtir wê bandorê bike bes çi plan ji vê tê xwestin ev çima girêdaye çima Îran vê tiştê hat rabê. Ez bawer dikim yek ji xalê serekatê de yek ji cara yek emîne weke ku em dizanin Îran mîlîşyatê xwe defe tehfênê ku inu ji hundir wê Sûrî êrîşî İsraîl dike. Îro tu dimeyzênê êrîşî bêsê Amerîkî dike di hundir wê Rojavayê Kurdistanê dixwaze bide xuyakirin ji nav dewletî re ji Amerîka re inu Daîş nema di hundir wî de. Îro yek ku dijê Amerîkiya dimênê miletê Sûriye û mîlîşyatê Îranî ne demeke ku evna nakeve wê wetayê de ku Amerîka dibêje ez li vir min ji bonî ewlehiya miletê Amerîka dijê grûpeke terorîst ya dijê Daîş. Dixwaze vê mîjoka ha ew vê plana ku Amerîkî ser disekinin li Sûriyeyê biguherê bi xêwarekî dî de. Ev yek ji xalê Îranî ye. Xala diduwa dixwaze herema Badiyet Şam piçekî xirabûnê tê diçê bike de ew riya ku ji Îranê diçê Iraqê diçê Sûrî heta edewatê wê na Libnanê de ew rê piçekî zelal bibe yanî weke dibêjê meyzokana meyzandina Amerîkî li ser kêm bibe dikaribe bêhtir bi hesanî herê werê. Ev diwarê ku Îran armanca Îranê tê xwestin bes ez bixwe dimeyzênim ev bixwe jî girêdaye bi taybet دوێ plana Amerîkî Rûsî Îranî de ya ku ewelen nêzîkbûnekê dixwaze bi rejîmê re çêkin ya di duwa di pêşeroja Sûrî de wextê ku bê kirin gereka pirsgirêka miletê Kurd ne ji wek pirsgirêkê ez sereke bê. Di vir de her sê jî peve girêdayîne wextê ku Amerîka li wir bê giranbûna hebûna Amerîkî Kurda dimênî demeke ku ser Sûrî wextê ku bê axaftin weke riya plana Cinêfê ya 2254 demeke ku gereka serê esasî Kurd jêkê beşekî xurt bin di vir de. Baş e doktor eva tu jê behs dikey bi rastî jî hin hevkêşeyên alozin ji hev cudakirina wan jî di demekê Kurd de hêsan nîne. Lê esmanê Rojavayê Kurdistanê bi giştî Bakurê Rojhelatê Sûriyê navçeyên di destê Rêveberiya Xweser Hesedê li jêr kontrola Amerîkana ye. Gelo çawa ev mûşekên henê û dronên henê derbasî binkeyên hêzên hevpeymana dibin؟ Bi taybet rasta ez bawer dikim Amerîkî xweşik bêsê Îranî mîlîsiyatê Îranî hemişka dizanî. Bes nej îro nej armanca Amerîkaya ku bêhtir xirabûnê ew bêhtir gurbûnê leş di heremê de çê bike. Demeke wextê ku êrîşê xwe li ser bêsê Îranî yanî mîlîşiyatê Îranî zêde bike gereke di hemberê wê de jike wilo jike dijê Tirkiye bisekinî. Bê heke bixwaze mîlîşiyatê Îranî ji Sûrî derxê gereke di wê barê de jike yê Îranî yê Tirkî jî derxê. Li vê de Amerîka bêhtir jêr armanca wê yanî weke gotî daxwaziya wê ne ji bo ewlehiya miletê wê ne şer bihêle di sînorê. dijî DAIŞ de, ne şer bi milîşyatê Îranî re bike û ne di hemberî Tirkiyê re bike. Ev ne nakeve wê armanca ewlehiya Amerîka de. Ji ber wilo ji kê te dimeyzênî yanî ew dizanê nu milîsyatê Îranî çiqasî yanî weke gotî alîkarî jê ji Îranê tê çiqasî balef ew Karê bêjî mesin mûşke wextê got hundirû bi badiye di Şam digihê heta ku Colan digihê Îran. Ev temam ez bawer dikim çi Îranî û çi Îsraîl xweşik vana dibînin yanî. Diktor Mehmûd evan hêrişên henê ku hevdem in lê ser binkeyên hevpeymanan li Rojava hem ji hêleke di hêrişên bo ser Colan hêrişên mûşekiyên eve yek du care pêk tên. Nabine rê xweşker yan jî rê venaken bo hêrişeke Amerîkî Îsraîlî li ser Îranê ev ca çi di navxwe yan jî bi rêya axa Sûriyê be li ser Îranê yan bi rengekê dî mumkin e rasta û xwe li ser Îranê bihête encamdan. Na xweşke heta berjewendiya Amerîkî negihê wê wetayê ku gelekî zordestî ser bê kirin ya xirabûn bê kirin, Amerîka nagihê wê nakeve wê çarçovê de ku êrîş leşkerî mezin bike da bikeve bigihê warekî ku inu yanî navdewletî jî kê em weke Rûsya û ewê dî jî kê dest bikevine. Yanî îro ne ji armanca Amerîka ye û berjewendiya wê naxwaze şerekî mezin di Rojhilatî Navîn de bike. Yanî şerê îro şerê Ukrayna bi Rûsya re jê re bas e. Yanî naxwaze ku şer cihê şer îstratîjiya şer di ji Ukrayna bêhtir farahtir bike. Îro yanî bêhtir dikeve qizinciya Îranê de wextê ku şer çêbibe. Bi heta vê kêlîkê Lê meyzêne armanca bi armanca ew dikare bêje berjewendiya Amerîkî di Rojhilatî Navîn de nehatiye û yanî neêşe heye weke ku ku didine xuyakirin. Bes yanî mî weke gotî mişkin êrîş ne biçûçikin li ser vê sêwê ne tiştekî normal e. Carekê du care mesen yê leşkerekî Amerîkî wextê ku hate birîndarkirin me dît yekê weke berdevkê Pentagon bi xwe hate bêsawê ne û lê meyzan. Heger armanca Amerîka bikeve wê metirsiyê de hingî ku em dikarin bizin bêjin. Başe Diktor Mehmûd, mirov dibîne wicûda Amerîkana li ser axa Sûriyê ne ewqas bihêz e. Yanî heta ewqas heybeta xwe bi giştî li Rojhilata Navîn jî Amerîkana nemaye. Em dibînin fire cemserî çêdibe bi giştî li cîhanê. Heta bereyê Rûsî, Îranî, Sûrî, Tirkî vaya bihêztir dibe ji bereyê Amerîkî li ser axa Sûriya. Boçî Amerîka bi vê kêmbûnê razî ye? Eger bi vê kêmbûnê razî ye wê heta serî wiha bimîne yan jî mumkin e hevkêşe bihêne guhartin? Ne xwelkê împaratoriyat, împaratoriyat ne bi hebûna xwe leşkerî di wê de de. Amerîka bi hebûna xwe siyasî di herêma Rojhilatî Navîn de ye. Amerîka biryara wê ne biryara siyasî ye. Wextê ku 900 cindiyê wê ne wextê ku li Sûriye û hinek di babê wê çikê wê ne bêsê wê ne di Sûrî de ne. Ava ha dê xuyakirin û destê Amerîka di wê xurtbûnê de ye kîja di rol kêdîka ku tehdarî li berjewendiya wê bê kirin. Istûlê wê nayê 50 di Behra Spî de ye, istûlê wê nayê 70 di Behra Muhît li Hadî de ye. Ev timam yani dikeve wê wetayê de Amerîka destê wê digihê wê de rakêtê wê na, mişkê wê na ji hundirê Behra Spî dikarê bi kul di pênc deqa de Teqrîben nîv saete dibêje, di nîv saetê de mişkê wê na ji Behra Spî wê bigihê wê herêmê. Ev na ne nakeve wê weke me şerê me yanî klasîkî berê de inê wela lazim e leşkerê wê 100,000 hebe ya 50,000 hebe. Baştir ji min zanî yanî heta li ser astê siyasî jî Amerîka heta li ser hevpeymanên xwe zêde bandor nemaye. Mînak em bêjin Tirkiye Mînak em bêjin yanî ji bo Iraqê hat rijêma Be'es ji nav bir di şerê DAIŞ'ê de li kêleka hevpeymanan rêxistina DAIŞ'ê li ser vê axê ji nav bir. Dikarin bêjin ne tenê li ser astê serbazî heta siyasî jî Amerîka zêde bandora xwe li Rojhilata Navîn nemaye. Gelo sedem çi ne? Yan jî Amerîka bi armanc e heybeta xwe ya caran vegerîne? Dikare gelo? Ez bi xwe nabînim inu heybeta wê kêm e na, bilaks ez bi xwe dimeyzênim inu çîktê ku îro li Rojhilatî Navîn dibê ti cara bê ne bê biryara Amerîkî ye lê meyzêna 16 18 mu'temerê Esetana û yê Cinêv ê li Sûrî demê bêjin 18 mu'temerê Esetana û Soçî çêbûn û heşt mu'temerê Cinêvê çêbûn yek ji wa kongira mu'temera biryara wê na bi ser neket û nekane armanca xwe û pêşeroja Sûrî nehate serdanîn ji ber ku Amerîka yekê ji wan dijkê amade nebû û piştgirtiya yê nekir. Biryara Amerîkî siyasî di Rojhilata Navîn de biryara sereke ye. Heta ku ez. xweş û ez bawer im ino ew nêzîkbûna ku îro di navbera Siûdiyê û Îranê de çêdibe berî daxwaziya Amerîkî di wir de heye. Ew nêzîkbûn ne bê daxwaziya Amerîkî ye. Wextê ku hinek lê dimêzênin ino wellahî Amerîka lawaz bû di Rojhilatî Navîn de na ez ne bawer im. Bileks Amerîka îro biryara wê gelekî xurt e. Rast e di cihna de meselen xwe nadê xuyakirin ji ber ku berjewendiya wê naxwazî. Berjewendiya wê dema ku di heremekê de bê xwastin tê tê mêzînê ku fişara wê na çi bi leşkerî be çi di warê siyasî ya diplomasî de bi gurrî wê bê xuyakirin. Yanî îro ser destê Amerîka Amerîka îro ya biryara di Sûrî de biryara di Rojhilatî Navîn de îro biryara Amerîkî ye. Yanî ev Rûsya çiqasî kar dike ji bonî Sûrî pêşeroja îna serrast bike tu dimêzê nikarin serrast bikin heta ku Amerîka vegerîne. Gelek spas Doktor Mehmûd Ebas siyasetmedar ji Teksas a Amerîka tu her hebî. Spas dikim bên xêr û xweşiyê de.